Muzîkjenê Kurd yê ji Efrînê Şaban Sebrî li Almanya di encama nexweşiyeke xerab de jiyana xwe ji dest da. Şaban ji gundê Şêrxozê bû, di sala 1962 de 63 de ji dayik bûbû. Di sala 1980 de dest bi jenîna sazê kiribû. Ew li herêma Efrînê jî tembûrvanekî nas kiribû. Wî ji gelek stranbêjan re li sazê xistibû, çand û kultura Efrînê jî parastibû, pêş xistibû. Piştî dagîrkirina Efrînê ew jî weke bi hezaran kesan koçber bûbû, berê xwe dabû xerîbiyê li Almanya bi cî bûbû. Doh roja nehê mehê ji ber nexweşiya pençeşêrê li Almanya li bajarê Hagenê çavên xwe heta dawiyê girtibû û jiyana xwe ji dest dabû. Saat xoş, saat xoş.